Ji Rojavayê Kurdistanê bi xelekekî nû ji bernameya Rojbaş Kurdistan em li pêşî berî we ne. Bêguman ji bo tevahiya bînerê xwe çi li Rojavayê Kurdistanê, li Bakur, Başûr, her wiha Rojhilatê Kurdistanê, li cîhanê, li Ewropayê bi giştî jî dibêjin rojbaş. Mijara me, xeleka me pir bi xweşbûyîn û geşbûyîn wê were derbaskirin. Em destpêkê bêguman bernameya xwe bi stranekê ji dengê hunermend yan jî dengbêj Mihemed guhdarî bikin, paşê bêguman ji we re didin xuyanîkirin mêvanê me kî ne. Dinya bû buhar, xwina vate xwar. Dinya bû buhar, xwina vate xwar. Li ser giya û gul, cejina dost û yar. Li ser giya û gul, cejina dost û yar. Neçe seyranê bejin rîhanê Neçe seyranê bejin rîhanê Soz û qerarin te ganî gula dîlanê Soz û qerarin te ganî gula dîlanê. Nehate ba min şeng û zeriya min Nehate ba min şeng û zeriya min Agir berda dilê min yara min ew bû Agir berda dilê min yara min ew bû Dinya bû buhar xwina vate xwar Dinya bû buhar xwina vate xwar Li ser giya û gul cejina dost û yar Li ser giya û gul cejina dost û yar. Wekî destpêk bêguman ji bo te dibêjim dengê te her û her li dinê be, destê te jî sax be ku te strana hunermend Mihemed Şêxo wekî destpêk ji me re anî ser ziman. Ji xwe mêvanê me Mihemed Mihemed Umer dengbêj rojbaştir. Rojbaştir jî. Tu çayê Mihemed rewşa te çi ye? Baş im elhemdulillah tu sax bî çawa yî? Baş im gelekî spas. Û mêvana me yê duyemîn jî Aya Umer wênexêz dema te jî xweş be. Tu çawa yî Aya rewşa te çi ye? Çawa yî? Baş im gelekî spas dikim. Û mêvana me yê sêyemîn jî mamosteya zimanê kurdî Stêra Eyo. Roj baş bo te. Roj baş bo we jî spas. Tu çawa yî mamoste rewşa te çi ye? Ez baş im gelekî baş im ez spasiya we dikim. Gelekî spas dikim. Spas xweş. Em werin cim te Mihemed. Te stranekî pir xweş ji me re anî ser ziman. Strana hunermend Mihemed Şêxo bû. Wekî destpêk ji mir behsa hunera xwe bik. Hunerekî çawa ye, girêdayî çi ye, mînak te kengî dest pê kiriye, ez wê destpêkê nas bikim. Gava min dest pê kir, ez çûm çand huner. Ev heyî ez pênc salê min teqrîben xweş çêbûye ez li hunerê dixim. Ez çûm destpêkê ez çûm min got ez ê ji bo stran harim. Ê min got tala ma ez zanim bisirê em ji xwe re bielm tembûrê pê re jî û him xweştir bi. Pêr hêdî hêdî ez elmî bi tembûrê jî û niha yanî ez hem baş tê de. Berî pênc sala bû ev tiştê hanê. Temenê te wê çaxa hanê te ji wê çaxê dest pê kiriyan ji berî pênc sala de tu ji hunerê hez dikî dengbêjiyê hez dike. Ew bi xwe ez yanî berê de ez jî hez dikim bes îca li malê yanî 24 saeta min distira û kê yanî kêfa min gelekî jê dihat. Rokê pîrkan wan hatin ba me malê ji bavê wan re got ino yanî dengî xweş e Wî bişîn dewrakê jêr vek bera ew ji xwe re bielim yanî em dengî xweş e bera ji xwe re bielim. Îca ez çûm min li çand û huner zeelmîm û haliyen. Belê. Haliyen tu hîn di wê çand û huner de ya na? Na ew bi xwe mamoste gelek tê neman em jî derketin. Yanî niha bêjin wekî navber çêwî tê de. Bi hêvî ne hîn jî tu lê veger û tu hîn bêtir li ser amûrê mozîkê û dengê xwe bêtir jî xwe perwerde bike. Em hinekî herin cim aya, dubare ji bo te dibêjim roj baş aya. Tu jî min behsa kesayeta xwe bik. Aya bawer dikim ji bajarê Dirbêsiyê ye, Mihemed jî ji bajarê Dirbêsiyê, mamoste jî ji Dirbêsiyê, ez jî ji Dirbêsiyê. Îro hemû civata me ji xelkê Dirbêsiyê ne. Hinekî ji min behsa xwe bik, behsa wê nexêziyê bik. Temenê te çi xweyî sebû te dest pê kir, te çawa vê pêşeya xwe mewhîbeya xwe nas kir? Di destpêkê de me temenê me neh deh salî bû. Min tim resim de Eid el Om de min ji dayika xwe diristimand. Hana jî rismê min li cem min in êg min ji dayika xwe çêkiribûn. Min ji ewil de zanîbû mewhîba min tê de hebû bes min marese nedikir. Piştî wê ez bekeloriyane cihîm mamosta min ji xwe mamoste Stêra wê nujmir got ino madam tu di resim di jê hatiye ino fir'ê resim bixwîn min dixwest êm ino ez fir'ê şerîa bixwînim di camia de wê ji mir got mewhîba te tê de heye her resim û min li peymangehê du sala xwend û ji xwe ana ez bûm resam ino Teellimê. Belê. Bawer dikim du sal bûn ne xwendina te ya peymangehê. Berî wê jî te xwe perwerde dikir û te jê hez dikir. Na, berî wê na. Berî wê na. Nediristiman. Hew ino ev lewhêm çêkirin gişt xîlalê du sala de ez elimîm. Mewhîbam hew bes marese nedikir. Ji ber ge dibistanê me mamostê resim tune bûn. Îhtîmam tune bû. Mewadê terfîhî resim meselen mosîqa Riyada îhtîmam tune bû ban ji ber wilo min nediristiman. Û min jî nizanî bi ino mewhîba min tê de hey yanî. Wê bi mir derkev wilo. Belê. Carna pir xweş dibi ku çirûska pîşeya mirov, xweşbûyîna di jiyana mirov, mirovek nas bike. Ya te jî mamoste Stêra nas kir. Ka mamoste werin cim te yanî Bêguman her kesayetê ku hatine vê bernameya min, heger taybet ji bajarê Dirbêsiyê gundên derdora wê, wênexêz bin, dengbêj bin, ji tiştekî wisa xweşbûyîn ji jiyanê hunerê hez dikin, yekemîn ez ji wan dibêjim kê piştgiriya we kiriye, dibêjin mamoste Stêra. Berî niha jî mêvanek min hebû, ew jî wênexêz bû, Sîdra. Navê te got û silavê xwe ji bona te şand û ji xwe min got min got pêşerojê de wê rojekê ji roja ev mamosteya hanê were di bernameyê de hazir bibe û wê ew bi xwe jî bi mer parve bike. Kesayeta ku hertim navê tê gotin îro li stûdyo hazir e. Kam te jî nas bikin mamoste. Roj baş berî gişî ji bajarê Qamişlo re. Roj baş Kurdistan. Ez gelekî spasiya te dikim mamoste Şêrîn. Ji xwe te anî ziman aneka ev derfeta îro we ji me re vekir ku em hatin ev hevdîtin bi hev re bibînin. Ji xwe em her çar ji bajarê Dirbêsiyê ne. Ez cihê te jî gelekî pîroz dikim. Tu mamostak pir hêjayî û delal tu ji bajarê me Dirbêsiyê. Cihê serfiraziyê yê, cihê serkeftinê îro ro cihê tilê ye. Ez mamoste Stêra Eyomî ji bajarê Dirbêsiyê im, mamosta zimanê Kurdî me. Ji xwe ti xwendekara me aya em nabêjin ana ka ji xwe ew ew jî bû mamoste. Di destpêkê de çawa yanî wek te got çirûska a a gibihê li ew ew stêrka gil ezmana be wek bê xwanêkirin. Ji xwe ez derbasî gelek dibistana bûm. Yanî ez çawa bêjim xwendekarê me yî Kurda. Gelek gelek zane hene, pispor hene. Em bêjin ji hêla mozîkê be, ji hêla werzîşê be, ji hêla em bêjin resim be gelekî jê hatîne. Bes çawa wek dibêjê hinek îhtîmam jê lazim e. Ji xwe aya berî her her bixwîne, her peymangehê xwesteka wê şerîa bixwendaya. Ê min got yanî şerîa ji te re zehmet e, çima şerîa yanî ti keçek ciwan e hîna de ti bi temenê xwe biçûçik e. Çi çi yanî çi mewhîbê te hene? Got mamoste ez gelekî ji resmê hez dikim. Got bes min nemarisandî ji ber got çi îhtîmam te nebû. Got bes ez zanim yanî ez hinek îhtîmamê bidin min. Guhdayînê bidin min. Ez ê ez ê tê gelekî pispor bim. Yanî çû çû peymangeha a me Kurdî derbas bûye. Yanî ew dema wê kin bû, du sal kin ne. Yanî anaka va tabloyê wê we we pêşkêş kirine. Yanî gelkî gelkî îbda kiriye di karê xwe de. Ji xwe xwendekara me Sîdra Xelîl jî hebû. Beriya anaka wê dawe kir hat bernameyê we. Ew jî gelekî diriya ez bûm mamosta wê min nas kir gelekî diresimîne û ji xwe malbata wê jî gelekî demayê kir û ji xwe xwişka te jî niştîman ew jî xwendekara min bû anaka ew jî fir'î tib dixwîne ez jê dibêjim serkeftin ji bo xwendina te û pêşerojê tê pijîşkek zana û jêhatî li Rojava tê kar bike. Ji xwe resmiyê jî gelekî xweşik bûn bi zanebûn diresiman. Ez dibêjim ew yanî çû fir'ê xwe naxwe ez dibêjim hebkî ana sekinandî belkî di velahiyê de diresimîne. Yanî bawer dikim hejmara gelekî baş taybet ji jina. Ne belê, belê. Bi alîkariya te û piştgiriya te û bi şîretê te îro ro di nava civakê de xuyayî ne. Dibe ku hinkî din hebin hîn me bi wan bêjin nehesiya. Nehesiya erê. Dibe ku di pêşerojê de hinekî dî werin tu bi xwe bibe piştgira wan û tu derfet li pêşiya wan veke. Û wê jî dibêjin dibêjin heyf ti carî xuya nake heger roj roniya xwe nedê rast e. Ev tiştê hanê te alîkarî da van vê heyvê ku vê dera bêguman Mewhîbe pêşeya wan heye te roja xwe da wan ku bêtir di nava civakê de xuya bikin. Mamoste Şêrîn Aneka ez dibêjim mamosteyê me yê Kurdî ew pêşerojê çawa ronî dikin li nifşê me yê nû gizane bibin, gipispor bibin. Îja çawa evana ev mewahbana tên xwanêkirin. Mamosta pispor bi jêhatî bi dema derbasî pola xwe dibe, xwendekarê xwe dibîne. Branşê xwe didit nas dike bê ev ev xwendekar di çi de jêhatî ye. Îja wexta nas bike jêhatî û de'ma wê alîkariya wê bike em nabêjin gişin û de'm taban de'ma a a madî a manewî evana giştik alîkariyê dikin gi gavnî pêş bavêjin. Ji xwe a manewî a herî xurt e gi mamoste van xwendekarana derxe holê. Derxe qadê wan bide naskirin, pêşgiriya wan bigire gelkî baş e. Yanî ez dibêjim ne bes em bêjin di dengbêşiyê de, di resmê de, di werzîşê de yanî têkevin wê baweriyê nifşê me yê nû ê me yê ev va ev çar nifş ji zanîngehê û va ev çend nifş ji peymangeha me dixericin gelekî pispor in. Yanî heta nivîsa wan û xwendina wan Gelekî gelekî cem me hene nifşnî jêhatî ne. Belê. Rastî em hêvîdar dikin ku her û her ev nifşê hanê di cihê serkeftinê de be. Yanî wek te got demekî pir kin bû du sal aya karî bi xwe se tablo çê bike û tabloyên ku rastî pisporî tê de xuya dikin hema bêjin çi hatiye ber destê wê çê kiriye û derbas kiriye. Destê te bêguman ji bona wan sax be. Me yek yek çîroka wan jî bêguman di riya rêzebernameya xwe de nas bikin. Em herin cim Mihemed. Stranekî dî guhdarî bikin. Te amade ye ji me re stranekî dî bêje? Kam bê? Bêguman dubare spasiya te dikim û dengê te her û her li dinê be. Temenê te biçûk e lê dengê te pir xweş e. Hinekî piştgiriyê ji te nas bikim. Yanî te got di malbatê de dapîra te hat serdana we kir, vî dengê xweş bihîst, pêşinyar kir ku Mihemed derbasî perwerdeyê bibe. Lê taybet em bêjin di nava perwerdeya pênc sala de piştgirî te ji kê dît, ji derdorê bû, ji mamosta bû, ji malbatê te ji kê dît? Bi xwe ez yanî gelek silavê min hene ji bo mamoste Rojîn ew ê gelekî mirma û yanî bi xêra wî lo ez giya masek baş wê min gelekî elmandin û ji mir digot misel min ihmal dikir ya mesel carê ez neçûm dewrê ji mir digot na ihmal neke tembûr misteqbelekî baş e tê ji xwe re misteqbelê xwe baş bîne got ji dev got ji dev neqer got yanî tembûr tala me muhîba te tê de heye Go ji xwe re go pê har go mewhîba te gelekî baş go tu derbî ji dev neqir. Belê. Niha carna jê te dî di nav civaka me de ev nerîna hanê tê belavkirin ku ka pêşeroja vî tiştê hanê heye yan tune ye û bêtir em di çi pêşerojê jî difikirin mixabin di pêşeroja ya madî ka wê pera ji mir bînin neyne. Lê ez vê dibêjim belkî mamosteya te got wê pêşerojekê bid te. Ji dervey pêşeroja ya madî ya di alî pera û her wekî din de carna jê dema mirov hunermend be, sazvan be, pêşeroja wê ji bo kesayeta mirov heyne. Di riya hunera xwe, dengê xwe, awazên xwe de mirov dozekê nîşan dide, çîrokekê nîşan dide, êşa gelekî bêguman tê de nîşan dide. Ti pêşeroja xwe di vî warî de çawa dibîne? Yani tu dibêj tê bi hunermendekî ku derkeve û êşa gelê xwe bêje yan jî kesayeta xwe tê de nîşan bide. Ê bi Xwedê înşallah ji te re dibêjim ino yanî giz mumarese bikim vî karê xwe înşallah yanî zê tişkî baş bi ser xim înşallah. Tu niha xwe perwerde dike nake? Xwedê ez ji te re bêjim ne gelek yanî carê e carê na. Çima? Wilo nema gelekî ew dibêjin û sebra em lê tê ne ew bi xwe kêfa em jêr tê ne jêr dayê. Bes berê çawa bû mamoste ew bi xwe tu geva wilo bi tiştekî bê elqandin gelekî tu 24 saeta bi te re bê yanî divê tu jê aciz bibe. Wilo ne wilo? Na ne wilo. Ez tevlî te nabim na. Ê na xwedê şeva ez yanî ez dihat malê çi wextê feraxê min gişî lê dixist li tembûrê yanî min lê dixist û Bê sekinandin. Îca wilo fetra kiçê bû ez ji wilo hefkî jê aciz bûm. Kengî bû ev ev çaxa hanê kengî bû ev fetra got dibêje. Bi Xwedê ev ev hey di sal çê bû wilo nema gelekî ez wilo. Na wala. Tu di heqê wê de bêguman şaş bûye erê yanî du sal in ku tu guhdayînê nedi tembûra xwe. Tu bawer bik gelek hunermend hene Niha emrê wan belkî gihîştiye 70, 80 sal û hîn berdewam kirine û tu ji wan re dibêje ev tembûr ji bo te çi divê hevala min e. Ez ne bi carê me qut kirî mamoste. Ez ne ew bi cariya dibêje ez bi carê ranajîm. Ez carê ji xwe re cê mesela nîv saetê saetkê ez lê dixim û car didatîm. Bes ew jî gelekî ke meselen di zbûê de ez du derba sê derba racîm. Hevalê te hene? Ê jiyanê na na hevalê te jiyanê heval hene. Kî mînak hevalê herî bêtir nêzîkî te? Hevalê ê go yanî. Wilo gelkî nêzîkî te. Tu jê hez dike. Bi hev re ne 24 saeta. Salah. Salah. Te dev jê diqere? Na. Te heftiyê du cara tenê pêr diştexile? Na. Ê wê çaxa hanê gerek dil tembûra xwe jî miqate. Ez êwa. Ne? Fe vê çaxê de ez rastî wê hêvîdar dikim ji ber dengê te ne tenê min eciband hem mêvanê me jî û merivê te ne jî û te nas jî dikin dil êşê te ne û hem ekîpa me ya bernameyê giştî ji dengê te hez kirin. Di wê hêviyê de ne ku te her û her wê berdewam bike. Ça mirov dev ji hevalê xwe û malbata xwe û dayika xwe bernade Gerek mirov dev ji tiştê ku jê hez dike jî bernede. Aha. Erê ha. Gerek tu wê soza han bidi min û hemû bînera jî. Ku tu dev ji wê bernede. Û ez di wê hêviyê de wê baweriyê de min ku çend salê din werin tê dîsa bib mêvanê bernama min û tê bêjî el ser wê berdewam dikim. Em biçin li dosya xwe temaşe bikin. Çê dibe. Û paşê her û her jî strana guhdarî dikin û hem jî bernameya xwe bi we re berdewam dikin. Bînerê me ji xwe dosya me yê çîrokên zaroka amade ye ka em biçin li wê temaşe bikin. Temaşedû bibînin em demin xweş û geş ji we re dixwazin dem baş. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan. Bêguman mijara xwe her û her bi mêvanê xwe re berdewam dikin. Di nava navbera ku em çûn û hatin, mamoste Sêra dilê wê hebû ku gotinekê bêje, şîretekê hem li Mihemed, li Aya, li min û li hemû nifşê yê pêşerojê bike. Mamoste ka em nerîne te guhdarî bikin. Ji xwe mamoste Şêrîn te xeleke gelekî giring anî ziman. Ji xwe min dixwest ez mudaxele bikim bes min got heya te axaftina xwe xelas bike. Ji xwe çend axaftinê me heye hûn derfetê didin min ez ê ji Mihemed re bêjim. Mihemed tu xortê ên û gîhatî yê, tu nifşê me yê pêşerojê yê. Hêviyê me te heye ku salê ê tê û tê sozê jî aneka bide bide mamoste Şêrîn û hevalê me li vê dekê li stûdyo tu dengbêjiya xwe berdewam bike. Ji ber heger tu xorta Kurd ê û zane yê em dixwazin dengê te hemû dinya li dengê te guhdarî bike. Di riya tembûra te de û dengê te de. Dengê te gelekî xweş e. Ez bawer im ku ciyê tarî bijî tu bistirê tu derbas bibê yê têronkayê bidê yê. Pîr û kalê me hebin li te guhdarî bikin bi rastî ew ê darê xwe bavên ew ê li dû te bimeşin. Dengê te gelekî xweş e û ez dixwazim tu berdewam bikê û tu derbasî çand û huner çi çand û hunerê li kîja bajarî heb derbas bibê perwerde bib xwezane bik xwe jêhatî bik yanî êşa miletê me yî kurd em bi hêvî ne tu û nifşê hevalê te tu di riya dengê xwe û tembûrê xwe de tu bigihîne hemû dinyayê. Belê. Em jî bêguman di wê hêviyê de ne. Nebêje ku di riya carna jê axaftin û şîret û ev te dî ez bawer dikim ne tenê mamoste Stêra wê ev şîretê hanê li te bike. Ne tenê ez, ne tenê dayik û bavê te civak bi giştî. Dema dengê te bibihîze û bêguman jêhatbûna te li ser lêdana tembûrê jî bibîne wê her û her van şîretê hanê li te bike. Li te û hemû nifşa jî bike. Em di wê hêviyê de rastî dubare ku her û her jî hûn Dengê xwe tê de berdewam bikin, wênexêziyê xwe berdewam bikin, hunera xwe hemû tiştê xwe jî berdewam bikin. Ez ê herim cimaya hinekî tabloyê te nas bikim. Ev tablo mînak bi çi rêbazî hatine çêkirin, tu çi hez dike di çêkirina tabloya hinek hene dibêjin yê zeytî hez dikin, hinek hene ji yê zuha hez dikin, hinek hen reng, hinek hene spî û gewr. Em wan ji te nas bikin. Jixwe ana Spî û reş biborîn belê. Tabloyê min giş bi elwanê zeytî ne. Ez bi risas û fehm jî çê dikim. Jixwe li mehedê em elimîn gelek tişta ji xeyrî meselen resim bi bi tabloya em elimîn bi taw bi zimara em elimîn nehet meselen amal yedewiyê em elimîn gelek tişta em elimîn li mehedê û heta bi kevira jî meselen ino me resim çê dikirin. Bes ana ektir eno em kêfa min ji elwanê zeytîr tê ez bêtir eno ser lewha ez diristimînim. Meselen carna jê giresan bi ew hunermend bi meselen fenan bi êşa xwe bi meselen bi fena gil cem xwe ye gil derdixe. Ê min jî wilo ye meselen carna ez aciz bim ew Tiştek hebe ez dixwazim ew ez kêfxweş bim ez wê şiûrê xwe gişî di lewhê xwe derdixim mesela bi risma yanî şiûrên bi mesela ez kêfxweş bim ez ê lewhnî ino mesela elwanê ino ê kêfê çêkim ema ino ez aciz bim ez ê ser hiznê çêkim ah wilo. Belê. Yanî fen dihêle ew êşa hundirê insan gişî derdixe. Belê. Ev tişta hanê jî bêguman ne tenê du riya wênexêziyê, dengbêjî, awaz her wekî din her û her tê derxistin. Tabloya yekemîn ku te çêkir bawer dikim ew ya pişte ye, ne? Ew e. Tabîa Santa. Aha. Ev tu dikare bi çend hevoka ji me re hem çîroka wê bêje hem çend hevokên xweş bo wê bêje. Destpêkê de ewel sal ji me re zeytî bû. Sala ewil me risas û fehm yanî Sala da em nih bûn zeytî, ewel me ram ra hişt elwana û firçê. Ev tablo min risman. Ewel şî mamostê çav rismam kit, mamoste Ehmed Resul ji xwe ez spasiya wî jî dikim. Leno ew jî gelkî bi mir teebî ez giyam vê merhela hanê. Ewel lewhem çêkir ji mir got te xera kiriyê leno lewnê reş lewhê xera dike, lewnê reş giran e. Te çima wilo kiriyê? Yani nema guh min da çû min şî aciz bû got te çima wilo kirî? Ew nizanîbû hîn ino ev mewhîbe cem min. Min jî guh nedayê. Min lewha xwe kimilan heyam çêkir. Min xilas kir banekirê hat lewham dî ew faciî yanî dî gi lewham ji a hevalê min ji a gişa ino nav gişa di lewham meyez derket. Kêfayê gelkî jêr hat ji xwe piştî wê nas kir ino mewhîba min heyî bû sîqetayî bi min dihat meselen carna jê tiştnî risme hebûn min digot belkî giran bi ser min wî digot na ez wasiqim ji te tê xweşik derxile ino berê ez zanim ino tu Mewhîba te tê de heye û ez bi te wasiq im. Belê. Rastî tiştekî pir xweşik e. Rixmî ku cara yekemîn wek tu dibêjî te ev tabloya hanê çêkir. Destê te ji bo ê sax be. Geleke tabloyên girêdayî xwezayê jî hene. Yanî xuyayê hezkirina te ji xwezayê re heye. Te dixwaze xwezayê di riya tabloyê xwe derxîne. Dubare destê te ji bo ê sax be. Em ê her li stranekê guhdarî bikin Mihemed te amade ye? Diya kîjan hunermendî ji me re niha bêje? A Ednan Seîd. Ednan Seîd çêdibe. Şevêra te ji ser vê mal Rojila te dîtina te Şevêra te ji ser vê mal Rojila te dîtina te Heyv û stêr xwe diveşêrin Dilgeş dibin bi dîtina te Heyv û stêr xwe diveşêrin Dilgeş dibin bi dîtina te. Ez çi bêjim ziman laley Dil dê evînê dinaley Dil dê evînê dinaley Ez çi bêjim ziman laley Dil dê evînê dinaley Dil dê evînê dinaley Kanî û ava zelale Ti ji bo min jî were. Kanî û ava zelal e ti ji bo min jî were. Kevnedarê destê te me, melevanê derya te me. Kevnedarê destê te me. Melevanê derya te me Xwendevanê destê te me Dimizim deslemê te me Xwendevanê destê te me Dimizim deslemê te me Ez çi bêjim ziman laley Dil dê evînê dinaley Dil dê evînê dinaley Ez çi bêjim ziman laley Dil dê evînê dinaley Dil dê evînê dinaley Kanî û ava zelal e Tu ji bo min jî were Kanî û ava zelal e Tu ji bo min jî were. Dilber dest hiştim çima dest kirim mêvanê xemane dil bû tenê min da te dest kirim dînê sal dima. Lê dîlber dest hiştim çima dest kirim mêvanê xemane dil bû tenê min da te dest kirim dînê sal dima. Dest xapandim û dest hena di nava girêz û ji me zoza bûm tel min nepirsî ez sax im yan birî me. Tev derew û sozên te da ez bê hal mam te guh neda û kenê. Xemgînîm qet nizanî ne ji ya dila Te nekir şerm û ne fedî Ne ji min zalim ne jî ji Xweda Here çawa te ez xepandim Agirê min dikevî nav te. Dev derew û sozên te dan Ez bê hal ma te guh neda û kenê got mirdî kenîm Qet nizanî ne ji ya dila Te nekir şerm û ne fedî Ne ji min zalim ne jî ji Xweda Here çawa te ez xepandim Agirê min dî bikevî nav de. Gelekî spas dengê te her û her li dinê be. Spas dikin ji bo vê strana ya hunermend Seîd Ednan Seîd bibûre te ji me re anî ser ziman. Dubare spasiya te dikin. Aya ez dubare vegerim cim te. Tablo pir in rastî em jî dixwazin derfetên yê şîrovekirina van tabloya hanê di nava bernameya me de bêguman hebe. Em niha diçin cim tabloya te ya pişt ye bi rengê xwe şîn. Ev tabloya hanê Bawer dikim tabloyekî cîhanî ye, pir navdar e, pir hûrguliyê wê jî hene, tefasîlê wê jî hene, ji min nirxandinê xwe ji bo wî bikim. Xwe lewha me ser lewha fenanekî meşhûr e, Van Gogh, ew fenan ew jî zehmetî gelek dîtin ji dora xwe, kesî wî neçecand, mesen kesî îhtîmam nedayê, Heya sax bû, feqîr bû, kesî guh neda lewhatî wî. Gelek lewhe çêkirin û yek ji jê nehat firotin, kesî îhtîmam nedayê. Piştî çû ser dilovaniya xwe, nih şehirî û nih îhtîmam bi lewhî bûn. Heta ana li Holenda me'redek kamil lewha wî ve hanê hey a Leyletun Nicûm. Û gelek lewhatî nîdinê jî hene. Belê. Yanî wek me got ev rastî ev tablo li ser asta cîhanî pir navdar e. Çîroka wê jî heye wek danî ser ziman. Dibe ku car carnan hinek hunermend hene, hinek tedî hunermend em ne tenê ji bona dengbêja dibêjin, hineka hunermend hene mixabin Di nava civakê de nayê navdarkirin piştî ku diçin ser dilovaniya xwe yan jî ji cihekî koçberî cihekî din dibin. Ev tiştê hanê civaka ku rastî ji vê hunera han fêm nake dereng jê fêm dike û pê dihise. Em hinekî tabloyê din jî nas bikin ya piş mamoste. Tabloyekî rûwê di jina ye. Ev tabloya hanê zehmetiyê wê çi qeysî hebûn û bi çi navdar e? Ev jêr bên fêm tekeîbî. Jixwe yanî lewha min yekem a eno ez vî islûbî dişixulim yanî ne islûbê min e. Ez kêfa min ji lewheyê waqî tê bêtir ev fen tekeîbî ew jî hebkî giran bûn tê de heyî li eno ji ber gelek elwan tê de hene ne waqî yanî. Ji ber wilo ewel tecribe bû ji min re. Belê. Ew jî bêguman xweşik e. Wek te got yekemîn tecrübeya te tê de heye lê tiştekî xweş nîşan daye. Ez werim cim te mamoste. Te dê me nirxandin ji bona civakê, nerîna civakê kir, civak heta çi astê mîna guhdayînê nadin kesayetê ku pêşeya wan û mewhîbeya wan di nav wê civaka hanê de heye guhdayîn tune ye. Digihê asta ku car carnan Hin kesayet hene dev ji wê mewhibeyê berdidin, diçin karê rotînî yê nava civakê dikin. Giringiya ku civak di roja me îro de guhdayînê bide van mirovê hanê. Yani ez dibêjim wek min dîsa zê dubare bikim mamoste ew ew malbat dibistana yekem ji zarokar e di malbatê de. Dibistana di da ji xwe mamoste ne. Dema îhtîmam ji malbatê hebû û ev ev zarok Ji çûkaniya xwe de derkevin dibistana û dibistan jî weke bêje guhdarkirinê bide wan û îhtîmamê bide wan ji xwe wê pêşerojê wê tiş wê nifşnî gelekî zane û pispor derkevin. Mixabin yanî civaka me ez dibêjim pirranî yanî çawa ev zarok di gelek gelek wara de tên hemşandin. Ew tehmîş yanî tedêl wan dike. Wexta malbat û dibistan guhdarî zaroka bikin, xwendekara bikin, ez dibêm wê gelek tiştê xweş yanî wê bê holê. Em çawa yanî civaka me çawa ye em Kurd em zengîl in, em dewlemend in, em zane ne. Bes tiştine hene yanî lazim em wan di ber çev re derbas bikin. Wekana ka zarokê me ana û em bêjin nizanim ez vê vê xalê zelal bikim na ji ber em çawa bûne em ne nebên li cem me rojava. Yanî li cîhanê bi tevahî ev girêdana a mobayla gelekî ez dibêjim tedêl zaroka dike, tedêl xwendekara dike. Yanî hêviyê me heye malbat zarokê xwe qut bikin ji van telefona wan piranî derbasî perwerda bikin çi hestê di hundirê wan hebe, çi coşa wan hebe, çi mewhîbê cem wan hebe di navbera havînî de wan derbasî perwerda bikin. Ez dibêm wê baştir be. Yanî qut bibin ji van telefona û ev girêdana çawa weka wê mejiyê wan disekinîne. Mamoste tiştekî dî jî heye. Te dîme behsa civakê kirine. Belê. Niha zarok ji destpêka ku tê jiyanê Belê. Hetanî temenî dibe 6-7 sal derbasî dibistanê dibe piştî wê yani zarokatiya xwe li wê dibistanê derbas dike. Piştî wê dibîne dibe digihêje temenekî wek bêj sinel murahaqa. Sinel murahaqa. Piştî wê neh jiyanê fêm dike. Fe ev yek li gor nerîna min zarok derbasî nava geleke civaka dibe. Civaka malbatê, ji civaka taxê, ji civaka dibistanê, ji civaka giştî, erê ji civaka dewleta tê jiyan dike. Piştre digihêj temenekî dibêje ji dewletê zêdetir cîhanê giştî dibîne. Ev hemû civak li alîkî û civaka wek te got li ser telîfonê li ser torê medya civakî mînak ez bêjim Mihemed heger derkeve stranekê bêje li tembûrê xîne wê sed heb bêjin xweş e lê hezar heb henî yê ku wê bêjin na nexweş e ji bo çi zanin xweş e lê dixwazin vî ciwanê hanê bi bin bixînin xeteriya vî tiştê hanê heta çi astê li ser vî nifşê nû heye ku îro rom dibînin civaka ya torê medya civakî pir zextê li wan dikin ku ji ser van tiştê hanê vegerin. Yanî gelek metirsiyê wê heyî mamoste Şêrîn ji xwe ana bernama me temamî dinyayê temaşe dikin. Hêviyê min di çi dayikê hene çi mamostê me yê dibistana de guhdarî li zaroka bikin, li xwendekara bikin bi rengînî din Van zarokana qut bikin ji mobayla. Bera bê têkevin wek derfetê bidin wan, rojê karin saetekê bidin wan. Ew mobayl ew saeta bidin wan, yanî her tişt her tiştê baş tê de heyî bi kar bînin. Karin perwerdakê ana em bêjin va Mihemed Dilvêdekê kari perwerdakê ser tembûrê diriya online kari bistîne. Yanî pêşketin pir heye di riya mobayla de bes bi kar anîna rast û dirist bere tê kar bike. Belê. Yanî rastiya em jî di wê hêviya hanê de ne. Em herin cim Mihemed stranekî dî jî guhdarî bikin. Binerin ka niha te çi stran ji me re amade kiriye em bi hev re lê guhdarî bikin. Çava bi nav û dengîn awir ji têr û xwe dengîn Tu wekî gula heft rengîn Tu wekî gula heft rengîn Di wan çava nav û dengîn awir ji têr û xwe dengîn Tu wekî gula heft rengîn Tu wekî gula heft rengîn Ax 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 doza min her dem tu yî Ax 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 doza min her dem tu yî Tu xwe wekî gula sorî Tu wek bûka sîn û torî Tu xwe wekî gula sorî Tu wek bûka sîn û torî Ez nexweşim tu textorî Ez nexweşim tu textorî Ax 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 doza min her dem tu yî Ax. Xana xanî te ev hisin ji ku anî? Ez te nadim ez bi erzanî ez te nadim bi erzanî. Rîhan û so sina xanî te ev hisin ji ku anî? Ez te nadim ez bi erzanî ez te nadim bi erzanî. Ax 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 doza min hevdim tu î. Ax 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 doza min hevdim tu î. Ka were destan guvêşay Derman bike bi kul û êşa. Ka were destan guvêşay Derman bike bi kul û êşa. Şevê reşin ji hevê reşa. Şevê reşin ji hevê reşa. Ax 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 doza min her dem tu î. Ax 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 doza min her dem tu î. Dubare jî spasiya te dikin Mihemed. Dengê te her û her jî li dinê be. Ka biçin dosya xwe dî jî temaşe bikin. Paşê dubare bê guman we vedigerim. Hem mijara xwe berdewam dikin hem jî hîna li dengê te xweş guhdarî dikin. Bînerê me ji xwe dosya me yî medya dîjîtal amade ye ka biçin li wê jî temaşe bikin. Di vê dosyayê de mijarên ku di vê hefteyê de li ser torê medya civakî têne weşandin me ji we re amade kiriye. Mijara ku me ji we re amade kiriye mijara êrîşên dewleta Tirk ya dagirker ku ji 23 yê Cotmehê ve êrîşî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike. Mijara êrîşên dagirkeriya Tirkiyê li ser herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bûye rojeveke giştî û li ser torê medya civakî tê parvekirin. Ji bo vê mijarê, Ejansa anha rêjeya navendên ku dewleta Tirkiyê tobabaran kirin di dîroka 26 Cotmeha 2024 an saet 10 di malpera xwe de ragihand. Dewleta Tirk ji 23 Cotmehê ve êrîşî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike. Di van êrîşan de balafirên şerî yên bêmirov bi kar tîne û stasyonên betrol, eletrîk, xaz, embarên genim, navendên tenduristiyê, kargeh dike armanc. Ji bo van êrîşan 30 navend ji xizmetê derketin. Navendên ku ji xizmetê derketine jî ev in, Dêrik, Stasyona Swêdiyê ya Eletrîkê, Stasyona Xazê ya Swêdiyê, Stasyona Girzîro ya Betrolê, Kargeha Zozan a Mast û Penêr, Kargeha Kîsê Naylon a li gundê Mêrgamîra. Navendeke nêzî girtîgeha çeteyên DAIŞ'ê. Bajarokê Rimêlan, Navenda Sererastkirina Erebeyan, Navendeke Avhasaziyê, Istasyona Komkirina Betrolê, Navenda Dagirtina Oksicînê. Tirpespiyê, Istasyona Betrolê ya Seyîda, Istasyona Babasî ya Betrolê ya li gundê Kêlhesank. Zeviya Ûda ya betrolê û xazê. Parzûngeha betrolê ya li gundê Beyazê. Parzûngeha betrolê ya li gundê Girê Pirê. Istasyonên eletrîkê. Qamişlo, Navenda avahsaziyê ya li gundê Herêmê Şêxo. Navenda tenduristiyê ya li taxa Xelîc. Navenda Tenduristiyê ya li taxa Meyselûn, Navendeke avahsaziyê ya li ser ya Hîzamê, Kargeha Dirûnkariyê, Ambara Genim, Şirketa Pêşxistina Çandiniyê, Navenda Avahsaziyê ya li gundê Herêmê Şêxo. Amûdê, Istasyona Eletrîkê û Firne. Til Temir, Kargeha Çemento ya Îstîqamê, Banka Çandiniyê. Eyn Îsa, Embara Genim. Kobanê, Îstasyona Eletrîkê, Firne, Embara Genim a li gundê Rovî. Di encama van êrîşên dewleta Tirk ya dagirker Rêveberiya Xweser di 27 Cotmeha 2024 an saet deh û nîv hejmara şehîd û birîndaran li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ragihand. Di encama van êrîşên dewleta Tirk ya dagirker de 17 kes şehîd bûne û 65 kes jî birîndar bûne. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan. Niha bêguman stranekî dî Mihemed ji me re amade kiriye. Bawer dikim ya şiyar û dijwar e ya zindana Diyarbekir. Tê ji me re wê bêje. Tamam. Bêguman dubare dibêjim dengê te her û her li dinê be û deng sax be. Mihemed ez dixwazim di alî hunerî de pirsekê ji te bikim. Ji hunermendê herî bêtir yê ku tu jê hez dike, yê ku tu dibîne dengê wî li gorî dengê te yan jî şêwazê wî li gorî şêwazê te ye. Ew bi xwe yanî dibê ino hunermendê ku ez gelekî lê disemihim ya ê ku kêfa min ew bi xwe ji gişardê bes ê mehdûd tune yanî stranê kê ez dikeve ecba min di meselen ez hafiz dikim çi stran bi hete Go go çi stranê zehmet bin ê go xelas zanipê ez ê hefz bikim ez zanipê ê nû xweş e çi stran bis hefz dikim. Belê. Yani tu carî qet neketî bala te got ji filan hunermendê hez dike û tu dixwaz stranî bêjî. Ev tiştê ha nebûye tu ji hemû hunermendên Kurd. Yê erebî yê cîhanî hene ku. Na yê erebî ne. Hefz nekirim. Te te ezber nekiriye. Lê tu godarî dike. Yê cîhanî bi zimanê dî. Na. Te hewldanên xwe di wî alî de nekiriye. Tenê niha di asta xwe ya Kurdî de dimaye û astekî baş e. Bêguman ji bo yê dibêjin serkeftin be, tê de berdewam be ku dikaribe ji wan hunermendên yê navdar yê Kurdistanî be. Em ê herin cim aya tabloya xwe bi hev re berdewam bikin. Tabloya te ya pişte û ya li vî alî dişibin hevdu. Em herin tabloya yê piş min. Yekemîn tablo hespek e û ya li kêleka wê jî riwê jinekê ye. Ji mir nirxandinê xwe ji bo wê bêj. Bêtir tabloyên ser jinê ne, leno civaka me jin a herî zehmetiya dibîne û bêtir yanî tim ked û kar giş ser jinê ye. Ino ez dixwazim ino çi jinê kurd hebe ew çima wa hebe ceman bin çi be ne bes ino resim be yanî karin bielimin gelek tişt ne bes ji bo karê malê jin û ji bo xwedîkirina zarokan na bilakis yanî jin karin her tiştî bikin. Yanî niha rastî min dubare lê ne rê tiştekî pir xweşik e. Ev tablo jinekî kurd e ne? Kefiya wê jî li serê wê ye. Tiştekî pir xweşik nîşan dayî ne mamoste? Ev cil û bergê xwe jina kurdî balkêş e. Aha. Bawer dikim ji tabloyên te jê hez kiriye ev tablo ye. Gelekî ji ev jina kurd bi cil û bergê xwe min gelekî jê hez kirî û ev girtina çavê wê tebîrek tê de ye. Û di pêşeroja xwe de difikir dihizire. Belê. Mînak ez wê bipirsim çima te dît dibêjin jina ji kîjan welatî ji wê jina hanê hez dike. Niha ji ber ku em Kurd in, em pir jinê Kurd hez dikin ne? Û em ji jê hez dikin ji hûrgulî tefasîlê di wê jina hanê de. Te dî mesela el dayikê xwe dayika xwe dinarim, dayika min ev tiştan ji wê lê dapîra min hebû, li ser rûyê wê deqandin hebû. Her tim mesela wekî tismala te dayî serê xwe, wê jî li serê xwe dikir, pêşenîka wê jî hebû, hibrî jê re dibêjin. Ev hûrguliyê hanê her û her di jiyana me de ye, îro te jî bêguman di riya cilê xwe de Gelekî spas. Erê te li xwe kirî pir xweşik û pir bedew in rastî li te dikin. Ji min behsa ku mirov çawa tiştên berê yê dayik û bav û kalê xwe îro ro li ser rûyê erdê em jî li xwe bikin û di nava civaka xwe de nîşan bidin. Mamoste Şêrîn ji xwe berê em bêjin di Newroza de bes di şahiya me ya roja taybet cejna Newrozê me li xwe dikir. Ji xwe aneka em bêjin nifşê me nû giştik bûne bi tevahî cil û bergê kurdî li xwe dikin. Lê cil û bergeyana te anî te got dapîra min min diya xwe dîtî nû cil û bergê kurdî lê ne weke a dapîra. Ê berê yanî bêtir dapîrê me bêtir cil û bergê wan girantir bûn. Jêr digotin şohî û pêşmalk û paç. Û dirûtina wan gelekî ew ji dêvla ana em xeftan li xwe dikin ê wan paç hebû. Paç li xwe dikirin û ji xwe serê xwe girê didan. Ew dibêje ew jina kurd bi cil û bergê xwe yê kurdî kevok e. Bi kevokê wê din ev ana ka ev hûçik ew çî baskê kevokê ye û ew kumka serê ew girêdana a bi cil û bergê kurdî te dî bi hibriya girê didin. Û ê berê jî gelekî xwe diqandin digo her her eşîrek wek dibêje Çawa remz remz ji wan re hebûn. Meselen biniya çena xwe deqandin, ew kildana a çav bi deqandinê çêdikirin, li ser destê xwe tîp nidatanîn. Ew jî xweşik bû. Ew ya rabûyî bes çanda me a kevin a kevnare him bi him vedigere. Yanî ana em dibînin va ev du sal şohî vedigere, ev em bêjin paçê ê berê dapîrê me li xwe dikir vedigere. Xweş gelekî xweş e yanî tiştê kevin bê vegerandin gelkî xweş nayê min yanî nayê pişaftin. Wexta ez îro ro ez û te û va mamosta Arya jî vir em cil û bergê xwe kurdî li xwe dikin ji xwe Mihemed jî em çanda xwe û Mihemed jî ji xwe em çanda xwe bi rengekî xweş em vedigerînin. Belê. Tiştekî dî jî heye mamoste te dî civak çandek ji ser çandekê cuda dibe. Belê. Mînak cilê xelkê me Ereb jî hene. Suryan, Ermen, Kurd, Ewropî cilê wan girêdayî wan e, eger Bakurî bin û her wekî din. Her kesek bi tiştekî tê naskirin. Lê tiştekî dî jî li kêleka wê heye. Taybetmendiyê cilê Kurda heye. Tu dibîne ji cilên pir hişmetekî xweşik tê de heye. Ne ji wan jinên ku wek te got bi kevokê nîşan dane tu dibîne bi cilekî hişmeta wî heye, xweşikbûyîna wî heye, rengî wî heye bêguman û her û her jî em wê gotina han dibêjin jin ne bi cilê xwe pir vekirî navdar dibe û jin ne bi cilê xwe pir girtî jî navdar dibe. Çawa jiyan insan, zilam, jin li ser wê erdê jiyan dike gereke her û her insan li gorî wê jiyana xwe birêve bibe. Taybetmendiya cilê jinên Kurd pir heye û pir xweşik e jî bêguman. Em ê herin stranekê dî godarî bikin. Stranekê bi dengê ez bêjim hunermend. Gerek niha em bêjin xelas hunermend ne. Ji ber bawer dikim klîpek te jî heye. Ew strana yan jî klîpa te gotin û awazê wê kê çêkirine? Yek li Qamişloyê li vê dikê ye navî Canoy. Wî kelîmat û elhan her du yîn bes wî stran dayî me. Gotin û awazê wî ne danite te bi dengê xwe gotine. Em ê niha stranekê ji dervê klîpa te bêjin ha. Tê stranekî dî ji me re bêje. Lê bê guman klîpa te jî di bernameya me de were nîşandan. Kam wê stranê guhdarî bikin. Tu li bajara min bû bê te ez bê welat im Dil şikestî mayî bê te yara xwaq im Wek xum xum mavê hesretan tê barînim Ax ji derdê te ez dil perîşan im. Tu li bajara min bû bê te ez bê welat im Dil şikestî mayî bê te yara xwaq im Wek xum xum mavê hesreta tê barînim Ax ji derdê te ez dil perîşan im. Bêrîn bêrîn darim sibe naber şevreş Dilê min dabû wêj dibêjim wekî dengbêj Kî min dibînî dibêjî bûyî derwêj Ax ji derdê te ez dil perîşan im. Bêrîn bêrîn darim sibe naber şevreş Dilê min dabû wêj dibêjim wekî dengbêj Kî min dibînî dibêjî bûyî derwêj Ax ji derdê te ez perîşan im. Xwezî tu li ba min ba bi mêra dilim şaba Serêm ser çonga te por spî kalek baba Tu bi va axa min ez ji te re welat baba Ax ji derdê te ez perîşan. Serêm ser çonga te por spî kalek bama Tu biva axa min ez ji te re welat bama Ax ji derdê te ez dil perîşan im. Gelekî spasiya te dikin. Spas ji bo te jî. Spas. Em werin cim te aya. Rastî dema bernameya me jî kurt maye lê em dixwazin şîrove yan jî çîroka her tabloyekê bêguman nas bikin. Hersî tabloyê niha li cim me ew mane. Sê jin in. Yek jê li milê Mihemed e, yek di nêvî de ye, yek di vî milî de ye. Ev jî zaroka xwe rakiriye. Tu bixwaz nirxandin ji bona tabloyekê bike. Ji xwe ev ewel lewhe bû ji min re yanî ge ez şexsiyakê diristimînim ew wecih yanî ewel tecribe bû ji min re. Û eva min dinê jêr bê fete Cezair û ji xwe a dê û zarok yanî bera ez bêtirî girêdayî dayika xwe bûm û ez dûrî wê bûm. Tim yanî lewheyê min ser dayikê bûn dayik û zarok û jinê ji ber wilo yanî ev lewhe risiman. Bêguman dubare dibêjim destê te ji bona her tabloyekê sax be. Tiştekî pir xweşik, berhemekî pir xweşik e îro ro li stûdya me tên nîşandan. Bi hêviya ku rastî di pêşerojê de pêşangehên herî mezin di yek ji kesayetên lê amade be. Em ê herin dosya xwe temaşe bikin. Piştre bêguman axaftina wê dawî guhdarî dikim. Dosya me jî klîpa te ye. Ka em lê temaşe bikin. Çê dibe? Tamam. Em biçin li dosya xwe çand temaşe bikin paşê dubare li we vedigerin. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan, niha jî axaftina dawiya mêvanê xwe em bi hev re bêguman guhdarî dikin. Mamoste tu bixwaze herî dawî bang yan nameyekê bişîne kerem bike. Banga min ewil ji xwe a yekem ji malbata re yê guhdarî li zarokê xwe bikin, bêtir alîkariya wan bikin, dehma wan bikin. Çima wehbê li cem wan e? A di da ji xwe ez wek ana mewahba me, mewhîba me aya di resmê de Mihemed di dengbêjiyê de bajar jî alîkariyekê wek dehmekê bidin wan bêtir xurt bibin û bêtir tiştî xweş bi wan derkeve. Belê. Bêguman spasiya te dikim. Gelekî Tu bixwazî li axaftina xwe tiştekî jî zêde bike? Ez spasiya we dikim we ev derfet da me em îro ro dawe bûn li bernameyê we û spasiya hevalê me li stûdyo dikim. Ez dibêjim saeta we xweş û serkeftin ji bo keda we û ciyê we ciyê pîrozbahiyê ye. Gelekî spas dikim. Aya te jî bixwaze herî dawî bang ya nameyekê bişîne kerem bik. Ji xwe daxwazam ino ez ser ixtîsasê xwe bieyînîm yanî ez bim mamosta resim ji ber gelek mewahib cem e henin dirbêsiyê bes îhtîmam tune pê û yanî hinek jê hene mewhîba wan tê de bes marese nakin û yanî ji xwe tedrîb ji wan lazim e û ez bi hêvî me çi heçê mewhîba wan hebe tê de mesela çi mewahib cem wan hebe terkayê nekin tevî zehmetiyê em dîtin û tevî yanî Min gelek zehmetî riya xwe dît bes min terka mewhîba xwe nekir û heyana jî ez marese dikim rixmî mewadê min tune ye. Bêguman spasiya te jî dikim ji bo peşdariya te. Mihemed tu jî bixwaze herî dawî tiştekî bibêj kerem bik. Berî her tiştî ez spasiya Stûdyo Stêrk TV dikim bi ku me kir mêvan û ji xwe ji bo ev Te û mamoste Stêra wek ez bêjim şîreta we da me. Înşa Allah ez ji dev vê tiştê we got ez ji dev bernadim. Înşallah derbek cî ku we dawa dawa min kir ez ê ji wilo gelekî jî xurt bibim. Belê. Em jî di wê hêviyê de ne. Bêguman spasiya we dikim ji bo peşdariya we. Ez xatirê xwe bixwazim û li te vedigerim. Tê stranekê dî ji me re bêje û bernameya xwe bi dengê te xweş bêguman bi dawî dikin. Spasiya we dikim ku we bi xwe jî heta vê kêliya hanê li me temaşe kir. Her û her rojekî xweş û geş di nava sal û roj û mehên pir xweş hêvîdar dikim. Ka em strana herî dawî ji dengê Mihemed bi hev re bibihîzin. Spêrê dêşim derê naxim Van derda bîberê baxim Ez diweşim wekî şaxim Ne mêrî me ne sax im. Bêrî dêşim derê naxim. Van derda bêberê baxim. Ez diweşim wekî şaxim. Ne mêrî me ne sax im. Min berdin ez ê herim Li van wara venagerim Rêwî me ez penaberim Ne mal û xwe dinerim Rêwî me ez penaberim. Kî zane zilê ku me ka kî zane sekî me Bê kes û bê xwedî me Xerîb yê zîn kirime Kî zane zilê ku me. Bêkes û bêxwedî me Xerîb gêzdîn kirime. Min berdin ez ê herim Li van wara venagerim Rêwî me ez venaberim Li rojava venagerim Rêwî me ez venaberim Ne mal û xwedê.